Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro pêncê Tebaxê 2025 Sêşem li Brukselê saet 13 li Amedê 14. Gudarên hêja em ê nûçeyên nîvroj pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Ji Însiyatîfa Jinan bo Komîsyona li Meclîsê pênc pêşniyar. Ji Însiyatîfa Jinan a Pêdiviya Min bi Aştî heye Gulcan Tarkan diyar kir ku diviya bû di komîsyona li meclîsê de di navbera jin û mêran de wekevî hebûye û pênc pêşniyar ji komîsyonê re kirin. Gulcan Tarkan got, Pirsgirêka Kurd di navenda tekoşîna demokrasî, wekevî û azadiyê ya Tirkiyê de ye. Ji bo vê jî divê komîsyon bi partiyên siyasî re bi sînor nemîne. Divê hemû beşên civakê bike nava pêvajoyê. Gulcan Tarkan diyar kir ku Îmralî aktorê herî girîng ê pêvajoyê ye û got, Di pêvajoya çareseriyê ya 2013 û 15 an de jî zimanê aştiyê, diyalogê hebû û pevçûn rawestiyabûn. Lê helwesteke nijadperestî hate nîşandan û mesele hat xulibandin. Divê mercên Birêz Abdullah Ocalan werin başkirin, dengê jinan jî bi xurtî û berfirehî di pêvajoyê de hebe, hingê wê serketin misoger bibe. Dilê me dixwest ku komîsyon nîv jin û nîv jî mêr bûna. Lê tenê dem Partiyê hevsengî parast. Rewşa partiyên din nîşaneyeke berpiçav ya newekeviya zayendî ye. Gulcan Tarkanê pênc pêşniyaz kirin û got, Divê rêxistinên civakî, rêxistinên mafê mirovan û hemû derdorên civakî tevlî pêvajoyê bên kirin. Divê zimanê hemû gelan bi awayekî fermî bê naskirin û zimanê perwerdeya bi zimanê dayikê bê dayîn. Divê qanûn ji nû ve werin sererastkirin û divê girtiyên zîndanan werin berdan. Jinên ji welatên cuda yên Rojhilata Navîn ji bo piştgiriyê bidin pêvajoya aştî û civaka demokratîk ji Rêber Apo re name nivîsandin. Em name Ev name bi riya ajansa Nûjinayê hatin parvekirin. Nameya doktora ji Misirê Aza Mehmûd Alî Hasan bi vî rengî ye. Nameyek ji jinek Misrî ji bo ramanger û rêber Abdullah Ocalan. Ez ji dilê jineke Ereb a Misrî vê nameyê ji we re dinivîsînim. Ji Misira ku tevahiya dîrokê bûye dergoşa şaristaniyê û warê tekoşîna jinan ji we re dinivîsînim. Tecrûbe, zanîn û hêviya min bû sedem ku ramanên we yên kûr nêrîna felsefî bi taybetî yên li ser jinan bixwînim. Min tenê navê we ji nûçeyan bihîstibû lê dema ku min ramanên we xwend û felsefeya we ya derbarê jinan de fêm kir, Min hîs kir ku kesek rastiyên em dijîn dibîne. Kesek ji bo me û bi me re xeyal dikir. Dengek cuda. Ev deng ji dengê serdestan cudatir e. Berovajî serdestan azadiya me dixwaze. We jinan di nava civakê de ne wek mijara dawî wek mijara dîrok û fêmkirina azadiyê dît. Pênaseya we ya mêtîngeha yekem a di dîrokê de jin e bandorek pir kûr li ser min kir. Weke jineke ereb ez dizanim tu îlhamê didî hemû jinên cîhanê. We li girtîgehê nîşan da ku ramana azad nayê dîlgirtin. Kesek ku tovên zanînê avêtibe dê ji derveyî herikîna dîrokê nemîne. Me gotinên we de azadî dît. We behsa evîn, xweşikbûn û şoreşê kir. We qala azadiya jinê kir. Mamosteyê hêja, di serdemekê ku tundî û kolakirin zêde bûne de, pêdiviya me bi vizyonên felsefî yên ku bi tecrûbeyên kûr ên mirovî xwedî dibin heye. We di bin tecrîdê de êşê veguherand projeyeke ramanî û mirovî. Dîwar çendî ker û lal in, lê gotinên we gihîştin hemû jinan. Ez ji Xweda dixwazim ku tehemûla we zêde bike, hêzê bide we. Tu her dem bibe dengê azadiyê û rûyê şoreşek nemir. Bi rêzdarî. Pispora belgeyên dîrokî, lêkolînera mijarên Ereb û Rojhilata Navîn û şêwirmenda Wezareta Çandê ya Misirê, Doktora Aza Mehmûd Alî Hasan. Di hevdîtinan de baweriya bi Ocalan û daxwaza ku dewlet gav bavêje derketin pêş. Li Rihayê dem Partî 279 civînên Aştî û Civaka Demokratîk li dar xist. Welatiyan li Serê Kaniyê civîna heya niha nirxandin û daxwaz û hêviyên xwe anîn ziman. Zeynep Kahraman Çil diyar kir ku ev bi hêviya aştiyê beşdarî civînê bûye û got, Divê dewlet gavan bavêje û hemû girtiyan demildest werin berdan. Li girtîgehan gelek nexweş hene. Eger ev neyên berdan ev pêvajo wê nemeşe. Gazî Taş 80 jî got, Em aştiyê dixwazin lê aştî di navbera du aliyan de çêdibe. Divê dewlet pêvajoyê li her derê ava bike. Eger ev nebe pêvajo wê çawa pêş bikeve? Rêber Abdullah Öcalan pêvajo da destpêkirin, gelê Kurd û Tevgera Azadiya Kurd gavên dîrokî avêtin. Mixabin dewlet hîna zimanê qirêj bi kar tîne û operasyonan dike. Divê dewlet demildest gavan bavêje. Kayis Işik 51 jî got, Piştî banga Rêber Abdullah Öcalan kelecaneke mezin peyda bû û ev kelecan dewam dike. Lê em weke gel li benda gaveke nû ku dewlet biavêjê ne. Bendewariya gel heye û divê dewlet gel bide bawerkirin. Rêvebira dem Partiyê ya Serêkaniyê Salîha Şimşek jî got, Di hemû civînan de gel anî ziman ku ew ji dewletê bawer nakin. Bi taybetî jinan nebûna baweriya xwe bi dewletê anîn ziman. Ji bo vê jî divê dewlet gavên şênber bavêje. Rêvebirê dem Partiyê yê Serêkaniyê Hasan Aslan jî got, Divê dewlet pêvajoyê li demê belav neke. Gelê me jî li bendê ye ku dewlet gavên berbiçav bavêje. Di ajansa nûçeyan a ANHA'yê de beşa duyemîn a hevpeyvîna bi fermandarê Qesedê Mazlûm Ebdî re hat weşandin. Mazlûm Ebdî xebatên konferansa Yekrêzî û Yek Helwestiya Kurdî ya 26 ê Nîsanê li Qamişlo pêk hatî nirxand. Li ser pirsa civîna li paytexta Fransa Parîsê çima hat taloqkirin jî agahî da û destnîşan kir ku ji bo civîna li Parîsê dîrokek hatiye diyarkirin. Ew ê di vê civînê de mijarên îdarî, sînor, petrol, entegrasyona Qesedê û gelek mijaran mijarên din nîqaş bikin. Yani konferans ew îrada gelê Kurd bû li Rojavayê Kurdistan. Tevayî Partî Kurd Kurdî gîtê de hazir bûn û ev îrada ku ji konferansê derketî me hemiyan girê dide û ne cihê niqaşê ye. Ev wextê ku ne hatî çêkirin ew ê here Yani ew weraqa ku ji konferansê derketî ê wê bi hikûmeta Şamê re guftugo bike. Tiştekî dûtir nîne. Wê derkê ew îradak derket. Hemû partiyan li ser Partî Kurdî û şexsiyetê Kurd ê civakî û siyasî. Ji bona vê civînê wela amadekarî baş hatibûne kirin. Yani ji terefê me de jî û ji terefê ê yani ew dewletên ê ku Garantor? Ê garantorê ku na na ber me de yani kar dikin hatine kirin. Lê di deqê dawê de em bêjin saetên dawê de ew bûne wisa hate taloq kirin. Û piştra bi şêwazekî fermî yani wezîrê derve yê Fransa Can Baron birêz Can Baron li min gerî û got ew e yani gotin bi rastî em hazir bûn em jî faciîn yani got got terefê ê Yani ya hikûmeta Sûriyê. Xwestine gotina va ji bo meselê Swêda ku bi Swêda meşgûl in gotina em dixwazin were taloq kirin. Dîsa niha hezretî dewam dikin. Niha terîqek hatiye bêlîkirin ji me re hatiye gotin ez naxwazim bêjim. Karim bêjin demekî ne zêde dûr e. Em wisa em wisa bêjin qesedê em niqaş bikin entegrasyona qesedê çawa were kirin. Were nixweş kirin û helbeten li aliyekî dîtir jî helbeten pêvajoyekî giştî jî heye tevgera azadî bi Tirkî re dimeşîne bandora wê jî ya esas esasî ye. Na têkilî hene qanawat wekî dibêjin kanal me ber me de yanî vekirî ne û em hewl didin ku va agirbest heyî bibe agirbestekî mayînde û niha em em amade ne ku em gavê daha din ê. Bo ka barê bidin hev din. Yanî bavêjin ji bo ka va pirsgirêka bingehî de were çareserkirin. Helbetin di navê de jî yanî herêmê me ku niha em bêjin dagirkirî ne xelkê me vegerê wekî Efrînê Serêkanî ew ne jî werin çareserkirin. Ev mijarê muşterek in. Yanî vana bi demê pêşê me de em ser dişixulin ku vana bi şêwazekî bingehî çareser bikin. Eşîra Şerabî, Hevgirtin misogeriya aramiyê ye, em li kêleka Qesedê ne. Nûnerê Eşîra Şerabî ya Kantona Cizîrê Şêx Ehmed Muhemed El Xidir derbarê geşedanên giştî yên li Sûriyê û rola eşîran di aştiya navxweyî de axifî û got, Em weke Eşîra Şerabî alîgirê projeya jiyana hevbeş in. Ji ber ku ev proje ji êş û azarên demdirêj û salên şer derketiye. Ezmûna Rêveberiya Xweser îspat kiriye ku ew her kesî, Ereb, Kurd û Suryanî bêyî cudahî hembêz dike. Ezmûnên wiha li cîhanê kêm in. Şêx El Xidir destnîşan kir ku demek dirêj e Ereb, Kurd û Suryan bi hev re dijîn. Adetên me bûne yek, komplo jî nikarin me ji hev cuda bikin. Yên ku dixwazin me perçe bikin tenê xizmeta ajandeyên derve dikin ku xêra Sûriyeyan naxwazin. El Xidir derbarê Qesedê de jî got, Qesede li dijî çeteyên DAIŞ'ê mertala vê herêmê bû û bi hezaran şehîd dan. Di nava şehîdan de şehîdên ji eşîra me jî hebûn û bi birayên xwe yên Kurd û Suryan re mil bi mil tekoşîn kirin. Qesede zarokên me ne û projeyeke neteweyî ya berfireh e. Qesede hemû pêkhateyan dihewîne nav xwe. Rêzê li îradeya eşîran re ji ya gelan re digire û ewlehî û aramiya herêmê me diparêze. Bila her kes baş zanibe ku çarenûsa me yek e, dijminê me yek e, em bi yekitiya xwe bihêzin. Qesede jî hêza me ye hevpar e û xaka me, gelê me diparêze. Li Dêrsimê li dijî polîtîkayên şerê taybest taybet pêwîstî rêxistinkirinê heye. Parlamentera Dem Partî ya Dêrsimê Ayten Kordu bûyerên li Dêrsimê û xebatên ku têne meşandin ji ANF'ê re nirxand û got, Li Dêrsimê pratîkeke şerê taybet heye. Sedema baweriya Elewîtî, tevna wê ya civakî ya muxalîf û xwedîderketina li nirxên çepgir û sosyalîst Dêrsim dike armanc. Ayten Kordî got ku ji çandê bigirin heta perwerdeyê û şêwazê jiyanê ji her alî ve polîtîkayeke şerê taybet tê meşandin û ev siyaset jî pir alî berdewam dike. Dêrsim di bin êrişa wêrankirina ekolojîk de ye û dewlet rê li ber sazûmankariyê digire. Polîtîkayên madenê yên pir cuda têne sepandin, dibe sedema talankirina xwezayê û êrişî mîrateya çandê jî dikin. Ayten Kordu mînaka qeyûmê ku di sala 2016 an de hate tayîn kir da û got, Astengiyeke berdewam li pêşiya pêşketina dînamîkên herêmî heye. Dewlet sazûmankariyê li bajêr terorîze dike û heta rêxistineke herî piçûk jî ceza dike. Li bajêr gelek çete hat hene, bûyerên birîndarkirinê, belavbûna amûrên hişbirê zêde bûne. Li hemberî ku li her derê kamereyên mobese hene tedbîr nayên girtin. Ji ber ku ev çete girêdayî dewletê kar dikin. Ayten Kordu herî dawî got bi taybetî cîwan dibin armanca dewletê. Lê bendewariya civakê ji dînamîkê demokrasiyê yên bajêr heye. Em wekî dem Partî kar û xebatên xwe berfireh bikin û bi rêxistinkirina demokratîk, afirandina saziyên xwe û mezinkirina têkoşînê van pirsgirêkan çareser bikin. Divê em bandora polîtîkayên şerê taybet li ser bîra kolektîf, xweza, nasname, çand û ziman sînordar bikin. Rêxistinên piştgiriyê didin malbatên girtiyan, bila girtî bên berdan. Rêxistinên civakî piştgirî dane malbatên girtiyan û gotin, eger aştî tê xwestin divê girtiyên siyasî teva werin berdan. Hevseroka ATUHAYDER Zahîr Akalin got, Di pêvajoya çareseriya pirsgirêka Kurd de çavên her kesî li girtiyên nexweş e û dixwazin û daxwaz dikin werin berdan. Zahîr Akalin destnîşan kir ku binpêkirinên mafê mirovan li girtîgehan dewam dikin û got. Girtî û xizmên wan piştgiriyê didin pêvajoya aştî û civaka demokratîk û li bendê ne ku girtî bi taybetî girtiyên nexweş demildest werin berdan. Girtiyên wekî Hadî Elçîçek ku nexweşiya pençeşêrê ye pêwîst e were berdan. Neberdana nexweşekî weke wî tê wateya kuştina bi zêdebûn û sûcê mirovayiyê. Hevseroka ATUHAYDERê Nazîme Bayhan jî got, Mixabin di girtîgehan de tu başbûn çênebûye. Lêgerîna tazî berdewam dike, qedexeyên rojname û radyoyan di pratîkê de ne. Birêz Ocalan ev pêvajo da da pêşiya dewletê lê meh derbas bûn tu guhertin çênebûne. Cezayên dîsîplînê bi awayekî keyfî didin û berdana girtiyên ku 30 sal in girtîne asteng dikin. Em heta dawiyê li pişta vê pêvajoyê ne lê dewlet tu guhertinekê nake. Em hevalên xwe yên di girtîgehan de bi tenê nahêlin. Divê her kes tevlî dewletê destekê bidin vê pêvajoyê. Çeteyên DAIŞ'ê dema li seranserê Sûriyê belav bû, Reqa weke paytexta xwe îlan kir. Jin û zarokên ku revandin birin wê derê. Bi taybet meydana bajêr şahidiya gelek sûcên DAIŞ'ê kir. Jinên Êzdî yên ku di sisiyê tebaxa 2014 de hatin revandin li vê meydanê hatin girtin, firotin û kuştin. Jina bi navê Zelîxa Muslum a ji Reqayê wê demê li bajêr bû. Zelîxa jineke Kurd e, tevlî hevjînê xwe dev ji warê xwe berneda li Reqayê ma. Ji neçarî di nava dorpêça DAIŞ'ê de jiyana xwe domand. Zelîxa Muslum jineke bi cesaret û wêrek e. Tevî xeteriya mirinê jî hewl da jinên Êzdî ji destên DAIŞ'ê rizgar bike. Zelîxa pêşî behsa zilma çeteyên DAIŞ'ê dike. Zelîxa dibêje êşa herî mezin jinên Êzdî kişand. Zelîxa Muslum 12 jin û 13 zarokên Êzdî tevî hevjînê xwe ji destê DAIŞ'ê rizgar kirine. Dedî vê derê hebs bû, hebsa DAIŞan bû. Va qisma ê jinan bû, hebsa jinan bû. Va qisma jî hebsê ê peyan bû. Dedî dema DAIŞ de em li vê derê bûn, em derneketin. Dedî Cêş el Hur hat û Cebhet el Nusra, dawî jî DAIŞ hatin. DAIŞ hatin em hinek Kurdê me derketin, hinek derneketin, em tê de man. Dedî zilma DAIŞ û zilmê ku ser jinê kirî, ew cilê reş ku li jinê kirin, serî wê de reş kirin heta bi nîgê wê. Min hinek zilm ber çavê xwe dî, hevaleke min xiyat bû, dirûn dikir, ji ji mehela xwe dihat. Jinik yanî çavê xwe bes vekirî bû, wekî din jî gî ew bû, rabûn jinik girtin. Jinik girtin birin Hisbê 55 celde lê xistin. Ta ku komkujî li Şengalê çêbû, jin û jin û qîz û zar vêra ji Şengalê derbas kirin hanîne midreseke li dervayî Reqê gişkî hanîn kirine wê midresê. Dobê hinek defak bîçana ê baniyana qîzik, jin ê baniyana hepsê vê derê hepsê Reqê. Li vê derê dihanîn di vê derê difirotin. Kê dikirî? Emîrê Dehşangî dikirî. Wayî ji Abû Abdullah re hat got dijine di vê derê de ne got dixwaze em derxînin got bes ez newêrim ez ji Daiş newêrim got min bi hesinkî serî min qut kin. Abû Abdullah got bes tu ji min re daxwaze jêr bire dakevine jêr cîranê hev dibûn got ez e xelas kime. Hat ji min re got got ku min têlefûne te kir got ez kê wana derxim bibime malê xwedî te ye got tê werî wê derê. Wala şixulî hema deh deqan têlefonê min kir got were. Ez çûm min dî di di derxistine, Abu Abdullah di di derxistine. Ku ez çûm çûm ez çûm min dî Abu Abdullah digirî ye yanî jana xwe dibêjine Abu Abdullah digirî ye. Ez derbasa hindir bûm ez û Abdullah û Nisrînê va. Ku çav li min ketin hatin xwe tevle min kirin û li ser min de giriyan û ez jî giriyam wana rûnşikandin da. Jinê Şengalê û keçikê me Şengalê piştî ku va zilma dîn. Piştî ku qetil am dîn, jinê me Şengalê rabûn ser xwe sekinîn. Rabûn kadro jê derketin, şoreşger jê derketin, îhane fêde jê derketin, mueseset jê derketin. Dewleta Alman amadekariyê dike ku welatparêzê Kurd Mehmet Çakas radestî Tirkiyê bike. Welatparêzê Kurd Mehmet Çakas di kanûna 2022 de ji Îtalya radestî Almanyayê hat kirin. Bi îdiaya endametiya PKK'ê di Nîsana 2024 an de du sal û deh meh cezayê girtîgehê lê hat birîn. Li girtîgeha Ulzenê girtiye. Tê payîn ku di meha Cotmehê de were berdan û Almanya wî radestî Tirkiyê bike. Li dijî vê bêhiqûqiyê rêxistinên mafên mirovan û malbatê bang kirin. Nûnerê Rêxistina Azadî ve Arno Jermîn Lafîn bangî rêxistinên civakî kir ku li dijî biryarê zextê li rayedarên Almanya bikin. Lafîn got, Eger Çakas radestî Tirkiyê bikin wê bi darizandina neheq û îşkenceyê re rû bi rû bimîne. Parlamentera Die Linke Cansu Özdemir jî li dijî biryarê biryara radestkirinê nerazîbûn nîşan da. Destnîşan kir ku Mehmet Çakas li Tirkiyê û xeteriya zextên siyasî û girtinê re rû bi rû ye. Xwest pêvajoya dersînorkirinê were rawestandin. Malbata Mehmet Çakaş jî ji ber biryara radestkirinê di nava fikaran de ne û banga hişyariyê kir. Ji kelê Kurd û saziyên mafên mirovan xwest ku bi çalakiyên demokratîk pêşiya radestkirinê bigirin. Li Sêwasê mînîbusa karkerên findiqan qeza kir. Qeza li navçeya Bîlekan a Sêwasê li devera Gemîbelî ya Şarköyê qewimî. Hat hînbûn mînîbusa ku ji Rihayê ber bi Orduyê ve ji bo berhevkirina findikan diçû û tê de karkerên çandiniyê yên demsalê hebûn, ji ber sedemek ku hêj nediyar e ji kontrolê derket û ji kendalekî de ket xwarê. Li gorî destnîşankirinên destpêkê di qezayê de sê kesan jiyana xwe ji dest dan, çar ji wan bi giranî tevayî 18 kes birîndar bûn. Piştî bûyerê komên tenduristiyê Agirkuj û AFAD'ê ber bi cihê qezayê ve hatin şandin. Li dijî şaredariya Pirsûsê êriş. Di saetên şevê de li dijî şaredariya navçeya Pirsûsê ya girêdayî Rihayê bi keviran êrişek pêk hat. Di êrişa bi kevir de ziyana madî çêbûye. Hatîn bûn êrişkar kesê bi navê Baran Şahîn e û hatiye binçavkirin. Ji bo lêpirsînê birine Midûriyeta Polêsan a Pirsûsê. Gudarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn dem baş.